افسê mehin Wezareta Samanên Xwezayî raportê xwe yê mehane derbarê şandina petrolê û dahata wê belav nekiriye. Lêlgorî çend belgeyan di wan hersî mehan de zêdetir ji 5 milyon bermîl petrol di riya boriyan de şandiye ku jima dahatê wê bi 2 milyar û 343 milyon dolar tê texmîn kirin. Li gorî çend belgehan ku Elî Hemasaleh Parlamenterê Kurdistanê belav kir, di sê mehên borî de milyara ku 266 dolar ji dahata petrola herêmê diyar nemaye. Her li gorî wan belgenameyan di meha 12 sala borî de tenê di riya boriya de samanên xwezayî 17 milyon û 703 hezar bermîl şandiye. Di meha yekeya îsal de jî 17 milyon û 651 hezar bermîl şandiye. Di meha duyem ya borî de jî hikûmeta Herêma Kurdistanê 15 milyon û 593 hezar bermîl petrol şandiye. Di sê mehên borî de bi awayekî giştî nirxê bermîlek petrola birind di bazarên cîhanê de bi 55 dolaran serederî pêra dihat kirin. Herêma Kurdistanê jî kêmtir bi 9 dolaran ji nirxê bazarên cîhanê petrol difroşt. Li gorî wê yekê jî ku jima dahatên petrola şandî di riya boriyan da di sê heyvên borî de dike 2 milyar û 343 milyon dolar. Dahata berhemên petrolê bo sê mehên borî dike 273 milyon dolar. Dahatên dinyê navxweyî jî heyvane 105 milyon dolar û bo sê mehan jî dike 405 milyon dolar. Ku jima giştî dahatên sê mehê borî dike 3 milyar û 606 milyon û 562 hezar dolar. Hikûmeta Herêmê bo dabînkirina mûçeyên fermanberan bi sîstema paşketkiriya mûçeyan pêwîstiya wê mehane bi 405 milyon dolarê heye û xerceyê dinyên hikûmetê jî bo her mehekê 105 milyon dolar e. Li gorî wê yekê jî ku jima xerciyên sê mehên borî dike 1 milyar û 800 milyon dolar. Her li gorî wê yekê pereyên sê mehên borî diyar nemane ku dike milyarek û 266 milyon dolar. Ev jî di demekê de ya heyaniha fermanberên Herêma Kurdistanê mûçeyên mehên yek û duyên îsal wernegirtine. Ev belgehana di demekê de ye ku Wezareta Samanên Xwezayî ya Herêmê heyema sê mehane raporta xwe derbarê firoştina petrolê û dahata wê belav nekiriye. Herwiha di heyema borî de jî mehane raporta xwe li ser ku jima şandin û dahatê wê belav dikir. Lê beşeke zor ji endam Parlemanên Kurdistanê û mîdyayan û rêxistinên civaka sivîl berdewamin û heyema çend salane rexneş hikûmeta Herêmê digirin li ser wê yekê ku dahata petrolê neşeffafe û dahata berhema petrolê firoştina petrolê di riya tanger û çawaniya wergirtina şîrîniyên girêbestên petrolê zelal û eşkere nînin û datayên Wezareta Samanên Xwezayî li ser firoştina petrolê bi boriyan ji aliyê sîyem ve yan jî li jineyeke çavdêriya darayî û parlemanî ve nehatinin bitişîkirin û tenê Wezareta Samanên Xwezayî agahdarî wê yekê ne.